Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selama Xweda, rehmet û bereketa Xweda li ser we temama bê. Belê îro careke dî ji bernama Fiqh û Jiyan em mêvanê we ne li huzûra we ne ser ekrana Rehber TV. Mêvanê min Seydayê Mele Enwer jî hazir e. Ser navê we ez dibêjim Seyda hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Xêra Xwedê li we be Xwedê. İnşallah hûn baş in selamet in Seyda. Elhamdülillah Xwedê ji we razî be. Belê gelî temaşevanê hêja weke her car em bernama xwe bi behsa Tufanul Aqsa ve dikin û çend deqe jî bê em di vê xusûsê de em dixwazin careke dîtirê bîne bîra hevdû vê mesela hanêkê. Tabî em behsa karakterê Yahûdiya dikin, exlaqê wan li gor Quran û Sunnetê. Îro jî em dixwazin behsa wan exlaqê wayî şenî ku daîma xwe pê girtina. Yek jê jî exlaqê we ev e ku li ser soza xwe nasekinin, li ser we'da xwe nasekinin, bê soz in, bê we'd in. Di tarîxê de, di her wextî de ev exlaqê hanêkî bi wa re hatiye dîtin. Ji bo ku misilman jî îro pê newne xapandin, lazim e ev exlaq careke dîtirê werê naskirin, em bîra xwe bînin. Sêda ez xulam di vê xusûsê de hûn ê çi ji me re bêjin? Exlaqê Yahûdiya Bêsozîtiya wan a kê bêwadîtiya wan. Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Me'lûm Xweda behsa Yehûdiya dike dibê kullema ahedu aden nebeze ferîqun minhum. Mesela çiqa ehdkî sozkî bi Xweda re didan ku em ê soz bidin mesela Xweda digot hûn ê bi kafira re herb bikin soz dun di pêxembere bişîn em ê bi wan pêxembere re bi kafira re herb bikin. Pêxemberê Xweda pêxembera dişan pê re herb nedikirin. Mesela wexta ku ji Xerqa behrê xelas bûn. Çûn wî alî Xwedê Teala got mesela îmtîhana we hûn ê çengkî av bixwin, kulmkî av bixwin zêdetir nexwin. Ê mesela çûn xorin û zikê wan binî zikê xwe de nikaribûn biçûna. Hindik ve xorin ê ku çengkî xorin çûn wî alî ser sozê xwe man. Ê dinê gotin wela em nikarin herin herb bikin. Bi Calût re û mesela Xwedê Teala wan kir tîyê heta 40 sal tîyê de man tev mirin. Îca mesela çiqas soz didan bi Xweda re sozê xwe bi cî netanîn. Belê ekseruhum la yu'minûne ekserê wan jî îman naynin bi Xweda bi gotina Xweda. Mesela Minîr Mihemed Xedban behs dike dibê Yehûdî çiqas qeder ber bi zulmê diçin, zulma wan zêde dibe, adim adim ber ecelê xwe diçin. Mesela ecelê wan nêze bi îzna Xwedê, ecelê wan nêze û va zulma wan jî pir zêde dibe heta mesela li gorî yanî qenaeta me zulma wan zêdetir jî Me bawer nedikir ewqas jî dewam bike. Wayê dewam kir Mislimanê Xezayê 50 hezarî şehîd kirine. Mesela Sebiya û Pîreka û Sêfîla û însanê di xestexane de şehîd kirine. Lubnanê insan heta niha hatine şehîd kirin. Lubnanê jî heta niha 3000 şehîd kirine û xaniyê wan bomba dikinê û xera dikin ji bo xatirê ku werin îşxal bikin. Yanî zulmkî ewa di tarîxa Dinyayê de îlk çêdibe. Li ber çavê bi tûnî dinyayê zulmkî ewa ku însan bê kuştin, sebî bê kuştin, pîrek bên kuştin, sêfîl bên kuştin, li ber çavê dinyayê îlk olarak çêdibe. Îca ev zulm Xwedê Teala nîşanê dinyayê tev dide ji bo ku Xwedê Teala cezayê wan bide wan, dinya qebûl bike ku Xweda vî cezayî qebûl nake. Minîr Mihemed Xedban dibê, Mesela çiqa Yehûdî zulm bikin her adimkî adim adim ber ecelê xwe diçin. Ew ê ecelê wan were. Û Xweda dibê feyza ca we'dul axiret liyesû wucuhakum ve liyedxulul mescide kema dexelûhu ewwele merretin ve liyutebbiru ma alew tedbîra. Felemma caa we'dul axireti wexta caa ew ê du cara Xwedê Teala di serê ayetê de dibê ew ê îfsadê bikin û ew ê alî bibin. Ema wexta cara ewil were Xwedê Teala îbadeyê xwe yê ûlî be'sî şedîd misaletî ser wan bike ew ê wan perîşan bike. Îca wexta ku cara paşîn were liyesûû wucûhekum ji bo ku riyê we reş bikin wan îbadê me yê ûlû be'sîn şedîd ve liyedxulul mescide kema dexelûhu ewwele merretin ji bo ku daxilî camiya Qudsê bin çawa ku cara ewil ketinê Qudsê ji wan bistînin ve liyutebbiru ma alew tedbîra û tiştê ku xalib bin serê wê tev îmha bikin. Ew ê tev îmha bikin, ew ê ev yanê bi îzna Xwedê nêz e. İnşallah. Mesela Seyid Hewa dibê, mesela ev car cara paşîn e ku çimkî mesela dibê we cealnakum eksere nefîra ana İsraîl di dinyayê de en ekserê nefîr, neferî ku pir bûne eskerî Amerîka, ê Îngîltere, ê Fransa, ê Almanya, ê Holanda tev di emrî wî de ne ekser nefîr û mesela Uluwa Kebîr jî bi tûn dewletê Ewropa destekê li dinêkê yek misilman newêrin ê ku hevalî wî dikin ê ku newêrin mesela Uluwa Kebîr ana çêbiye. Mesela ti tarîxî de ewa alî nebûne, ewa xalib nebûne, Ecelê wan înşallah nêzî bîye Xwedê Teala ecelê wan bide wan. Heta Xweda di ayetkî de dibê ve îz teezzene rabbuke leyeb'asenne aleyhim ila yevmil qiyameti men yesumuhum su'el azabî. Ve îz teezzene rabbuke ya Muhammed wextê ku Rabbê te îlan kiriye leyeb'asenne aleyhim ew bişîne li ser Yehûdiya men yesumuhum su'el azabî. Hinkî ku ew ê wan bidin ezabê bidin cezakirin en cezaê sû en cezaê pîs îla yewmîl qiyametî heta roja qiyametê umîda me ji Rebbê alemê heye ku ev tişt ew ê mesela Xwedê nêz kiribe ku mesela vê ewqa alîbûna mezin bi destê wan re hatiye îro Îsraîl hakimiyeta dinyayê dike. 5, 6 milyone, 7 milyone hakimiyeta dinyayê destê wî de ye. Kes mesela dinya de Ewropa tev di emrî wî de ne û wekî dinê jî Telefonê me hene eger ku misada we hebe em dikarin dîsa jî dewam bikin xeberê xwe. Tamam. Belê temaşevanê me ser xetê ne ji Diyarbekir. Alo. Alo, selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Seçer. Selam hûn çawa hûn baş inşallah. Elhamdülillah. Hûn jî baş im selametin. Ser serê me ser çava inşallah. Ji seyda re ez silav dikim inşallah. Xwedê ji we razî be. Aleyküm selam. Kerem kir. Min got siwalkî min hebû divê hepkî yek gotiyanê Xwedê Teala li esmanê ye. Belê. Hani vê çiqasa rast e çiqasa rast nîne. Hûn dikarin ma ji me ew bikin. Ê ka inşallah em ji seyda pirsim izna Xwedê. Ê tamam em ma dixwazin inşallah. Sağ ser çava bi xêr û selamet bin. Temaşevanekî me yê dî ji ser xetê ye ji Diyarbekir dîsa. Alo. Alo. Kerem kin. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hocam benim bir sorum olacak. Buyurun dinliyoruz. Benim ablam fabrikaya gönderiliyor ama zorla gönderiliyor. Bir daha söyler misin? Benim ablam fabrikaya gönderiliyor ama zorla gönderiliyor. Bu doğru mu? Ablanız fabrikaya mı gönderiliyor zorla? Evet. Bu doğru bir şey mi? Peki bir soralım Seyda'ya olur mu? Tamam. Peki Allah'a emanet olun. Seyda ev temaşevanê me ku ewil pirsa xwe kir te dî dibêjî dibê hinek dibêjin Xwedê li asîmana ye hinek dibê li her derî ye. Heta di wextekî nêzîk te ser fênakê hinek munazerekekî jî hate kirin. Bi rastî em zehf naxwazin li ser wê munazerê xeber bidin. Feqet vê manê de Seyda dixwaze çi ji me re bêje yanî Xweda Qîbla duayê asîmana ye. Mesela meriv destê xwe bilind dike, alî asîmana dike. Xwedê Teala ji asîmana de emra dişîne. Xweda li her cî ye, lakîn mesela dibê îstawa alel erşî. Xwedê Teala misawî bîye li ser erşê Xweda, li ser erş ew jî îstîwaen yelîqû bîhî. Kes mana wî nizane. Çawa misawî bîye, lakîn Xweda li her cî ye. Bi her cî alim e û bi her tiştî jî qadir e û bi her tiştî zana ye. Îcarê mesela Xwedê Teala mesela zatî û li ku be em nizanin. Mesela îstewa elel erşî misêwa biye ser erş Xwedê Teala pê zane. Sewatiya ser erşê îstîwaen yelîqû bîhî. Ev ya lakin Xwedê Teala li her ciyê bi her tiştî dizane û bi her tiştî alim e. Baş sera Xwedê ji we razî be inşallah. Ser xetê ji Urfayê mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Dengê televizyona xwe kêm kin. Alo Urfa. Alo. Alo. Kerem kin xwişka min, kerem kin. Alo. Belê telefona me herhalde ket. Ji Stenbolê mêvanê me ser xetê ye. Alo İstanbul. Alo. Kerem kin. Dengê te te? Belê ez dengê we dikim kerem kin. Ola bişê programê bin. Kerem kin programê de ne kerem kin. Alo selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda pirsekê me heye İstanbul. Belê kerem kin kerem kin em dengê we xweş dikin hûn kerem kin xeber din. Me tivê ez pirskem Seyda Avoka veke ku behsa Filistînê kir behsa İsraîlê kir. Belê. Yalnız ayetekî ku pîroz Qur'ana Hec suresî da dibêje uzine lillezîne yuqatelûne bi ennehum zulimû ve innallahe ala nesrihim leqadîr. Xuda Teala bêje izin hatiye dayîn şer bikin. İzin hatiye dayîn Xwedê alîkarê we ye. Wextê ku ev ayeta pîroz ku dewra Pêxember aleyhisselam da û sehaban gel muşrikan şer kir. Îro ça Misliman heqa milyara Misliman hene îro bi dengê xwe naderînin şer nakin. Ma qey ew jî ferzul kifayet xweyê van Mislimana de nîne? Belê. Em ê seyda bipirsin înşallah di vê xusê de. Baş e? Tamam. Seyda ev Go ji Diyarbekir dîsa wê xwîşka me go abla min bi zorê tê şiyandin fabrîqê ji bo ku bişuxulê qey evana uyguna an ne uyguna. Yanî şuxulandina qîzika pîreka di fabrîqa de di şertê îro de gereke çawa bê? Wala ne dirust e. Pîrek gere tesetirlî be, gere bi mêra re bi tenê di cîkî de nemîne û gere bi kêfa xwe re bişixule. Mesela wexta ku bi kêfa xwe neşixule pîrek ya malê ye. Mesela li malê zarokê xwe dike, pîreke zaroka tîne û zaroka xwe dike. Ku here bişixule wê zarokê Ev qîze seyda ya ku dipirsî mesela qîza li mala bavê xwe ye. Qîze jî mala bavê xwe ve be jî mesela Rizqê wê li bavê wê ye, li birê wê ye. Ne lazim e here bişixule. Ku mesela şixulkî layiqê wê hebe û û mesela di nav qîzka de be, nav pîreka de be here bişixule caiz e. Lakîn ne wisa be îro li şertê îro de şixula pîrekê dişînin marketa, dişînin mesela tekstîla Tedî bi hinka re reviyan ya navê wan derket, îş derketin û Bele, yani ku bişuxulin, yani İslam ne ew ya Li qarşî şuxula şuxulana pîrekê nîne. Fakat şertê İslamî de. Şertê İslamî de Helal, haram, belê û mehrem yani mê muhafeze. Ku ev şertê hanêkê tune bin ne şuxulê, gereke ne şuxulê. Gereke ne şuxulê. Belê sêda. Mêvanê me ji Hatayê serxetê ye. Alo. Buyurun. Kerem kin. Hatay. Hatay. Ba Alo, Kerem kin. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Em lo guhdarî dikin. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Min ne soru ki jo pirs kir bana. Kerem kin. Ji bonî mêja xutbê. Tamam. Kerem kin. Seyda dibê mêja xutbê piştî mêja xutbê mêja nîro nabê. Belê. Newlo. Erê kerem kin bipirsin. Biyarê wê rojê Seyda gidî jî wî jî roja înê berî xutbê duazê de digot gerek mêja nîro piştî mêja înê gerek bibê. Tamam. Wî jî wilo digot dije. Ka em ê Seyda pirs. Eynî cemaet wilo. Wî Seyda ji wilo got hebikî însan dikeve Tamam. tereddutê yanî. Em ê dîsa ji Seyda pirsin inşallah. Seyda acaba çi bêjim? Tamam em ê ji Seyda pirsin şeva mênê xweş serçava rat. Hadi selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ji Urfayê dîsa mêvanê me ser xetê ye. Alo. Urfa, Şanlı Urfa. Denge, tele, denge televizyona xwe nimskin û me re xeber din. Buyurun. Alo. Kerem kirem dengê we dikin xwişkam. Dengê televizyona xwe bigirin. Alo. Xwişkam em dengê we dikin. Evet, evet. Ee, inşallah tekrar bağlanırlar. Ee, Sida ev mêvanê me ku Stenbolê geriya, ev ayeta ku xwend e, dibê Xwedayê Teala e, izin daye di wextê pêxember de ku herb va Yahudiya re werê kirin uzine lillezîne amenu. Ew ayeta we ji beriya vêga xwend. Yani dibê malser ê îro jî ne ferda qey ku Bi Yahudiya re herb werê kirin, cîhad werê kirin, çima Musulman di vî halî de ne bi rastî? Misilman ana zemanê berê de îlk ewelî îslamî bû Xwedê Teala yardimiya misilmana dikir ji bo xatirê qenaeta misilmana miletê bi îslamê were. Lakîn ana sona îslamê ye, sona qiyametê ye. Xwedê Teala teexîr dike. Nusretê teexîr dike ji bo xatirê ku mesela misilmana tev denemîş bike. Mesela ji bo xatirê ku Ew vê efwen Seyda belkî we kam fêm nekir. Dibê mesela Xwedayê Teala kennehu ferz kiriye li ser misilmana ku vê herbê bikin bi Yahudiya re bi Siyonîsta re diha bi rast em bêjin. Îro jî li ser misilmanê îro jî ev li goriya vê ayeta hanêkê cîhad ferz e. Ji bo çi misilman îro vê ferziyeta hanêkê bi cî nayîne? Ana misilman ya ditirsin ya gewşek bûne ya ew dikin vê ew kê bi cî nayînin. Bi rastî ew îmkana ku însan îro ji vê derê rê bigirin herine Filistîn û li wê derê bikevine herbê de ew îmkan jî îro zehf tune ne wisa sê de. Îro mesela bi bombayê Amerîka, ê Îngîltere, ê Fransa, ê Almanya, ê Holanda Îsraîl li ew kê dixe, li Hemasê dixe, li Xezayê dixe, li Libnanê dixe. Mesela yek ya newêrin ya jî mesela Libnan ji xwe dewletkî quwetlî nîne. Dewletkî uçaxê wî tinin, topê wî tinin, tankê wî tinin. Û mesela li Xezayê dixe, Xezayê jî ji xwe mesela miletê wî di binî erdê de ye. Di binî erdê de sîlahê ku bi destê xwe çêdikin bi wan sîlaha diçin eskerê Îsraîl geber dikin. Mesela Îsraîl jî Nikare bi wan eskera îca diçe li sêfîla dixe. Îca tabî mesela viya li ser nusreta Xweda ku dibê nusreta Xweda, nusreta Xweda Xwedê Teala ummetê îmtîhan dike. Ummetê îmtîhan dike ku ew ê mesela kîja yardimiya Filistîn bike, kîja bi qelbê xwe dike, kîja mesela bi malê xwe dike, kîja malê wan boykot dike, kîja nake, Xwedê Teala ummetê îmtîhan dike. Ku wextê îmtîhan qediya wê Xwedê Teala nusret bide û ew ê yardimiya Filistîn bike û ew ê Xwedê Teala Îsraîl yo xwe bike. Em ê înşallah Teala sida em li vê ewkê dîsa dixwaze em ê bizîvir feqet di telefonê min hene ez hildim înşallah min li ser ewkê bikin. Ji Îzmîrê mêvanê me ser xetê ye. Alo. Alo. Kerem kin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Selam aleyküm Hacı abi. Aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kin. Hacı abi şimdi e, memleketi me de yani divi memleketi divi coğrafyada İslam beldesiye. Ama İslam hükmü geçerli nine. Yani naçe. Peki divi deri da Darul Harp mı yoksa Darul İslam mı? Em tukarım şu evi öğrenmiş mi ben? Tamam. Em ê sêda pirsin inşallah. Tamam. Baş. Ser çava xêr û selamet bin. Stenbolê mêvanê me ser xetê. Alo. Alo İstanbul. İstanbul. Alo. Kerem kin. Êvara xêr. Xwedê ji we razî be xwam. Rehmet dê û bavê we. Ez li Mela Enwer digerim. Belê, belê hûn vêga xeber din Seydare Kerem kin. Ha. Ser ser li mêjê şevê heta çi qasî dibin û li mêjê duha. Tamam. Em ê Seyda pirsin. Ê tamam. Tamam ser çava ser çava şeva min xweş. Belê Seyda, bi rastiya Xwedê Seyda em li vê pirsa me ku ser mesela Filistîn yanî îro em dikarin vê bêjin Seyda yanî di vî halê hanêkê de cîhad li ser her Müslümanî ferz e. Her ferz. Ama li gor îmkanê ne wisa Seyda yanî cîhada malî heye, cîhada bedenê heye, cîhada ku mirov dua bike heye, bi qelemê heye. Mesela. Ê ku kî karibe çi bike gerek wê cîhadê bike. Ne wisa Seyda wê ferziyetê Mesela yekî ku cîhad kî bi dest pê bibe Bi mal bike şey qebûl nabe. Gere bi destê xwe bike. Bi dest pê nebe gere mal bike. Mal pê nebe gere bi duayê bike. Mesela bi nifira li İsraîl bike û bi wî hawayî bike. Belê Seyda. Xwedê ji we razî be inşallah Teala. Ev mêvanê me dîtirê dibê zuhrê axir. Seyda gotiye di peyl mija xwe dibê re zuhrê axir tune ye. Feqet melekî ji li vê dirê dibêje gereke win bikin. Gelek car ev hatiye gotin ser em dixwazin tekrar hûn. Ana hinkî mela dibên piştî li mêja cum'ê li mêja nîvro tê kirin. Belê. Lakîn ekserê ulema a dibên piştî li mêja cum'ê li mêja nîvro nayê kirin. Wehbe Suheylî Şafî ye. Mesela pirî wî dikin mezhebê mistiyê mezhebê Îmamê Şafî ku mezhebê Îmamê Şafî de dibê zuhrê axir mesela piştî nîvro piştî cum'ê li mêja nîvro tê kirin. Wehbe Suheylî dibên li mêja cum'ê nayê kirin. Hinkî dibên gere camî tev tije bibin ku tev tije bûn wê çaxê nayê kirin. Mesela dibê tije nebin jî. Xwedê Teala dibê ma ceale aleykum fî dînî min herecî. Xwedê Teala di dîn de herecê nedaye ser we. Haydê ji mihela Diyarbekir ji mesela li wê camî tije nebin ji mihela dûr werin vira ne lazim e. Herec heye, siqintî heye, meşîqet heye. Kî li ku derê li mêja xwe ya cim'ê bike qebûl dibe. Wehbe Suheylî alimê esrê ye. Mujtehedê esrê ye û feqîhê esrê ye û mesela kîtaba ku çêkiriye, kîtabê ku çêkirine îro kîtabê wek wî di fiqhê de natine nivîsandin. Tevlî vî qasî Seyda, ji bo ku ev ewka hatî ew netîce îtîbarî li îxtîlaf nav ulema Îslamê de ji berê ve heta weke Îca ê ku bike dike, lakîn mesela qenaet pir li ser nekirinê ye. Îca ê ku kîjanî teqlîd bike em nikarin bêjin wela li mêja te nabe ne wisa Seyda. Lakîn mesela eseh ew e ku nayê kirin. Alim pirî wî dibêjin nayê kirin. Erê. Wala yalnız ê ku bikê jî mirov bê çima tu dikê mirov nebêje çima tu dikê. Û ê ku nekê jî mirov bê çima nebe çima tu nakê. Kê kî teqlîd bikê kêfa xwe. Belê sêde Xwedê ji we razî be inşallah. Du telefonê me hene ji Denizlî. Alo. Alo. Kerem kin. Seyda selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Du du daha sorayım hebû. Kerem kin. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Yek em wî Filîstîn binê wî zulmê de ne ya. Erê. Meriv bi wî perî here xerc dibe. Mirov bi wî perî çi bike? Meriv here xerc dibe. Hec, hec. Hem mirov here hecê. Tamam. Ka em ê seyda pirsin ew yek. Ya dinê jî meriv pênc wextî mêja neke ew cuma nemezî de dibe. Ku mirov li mêjê ferz neke mirov ya cumayê ferz dibe an na ne wisa? Tamam em ê seyda pirsin me guhdarî bike inşallah. Tamam. Ser çava, ser çava bi xêr û selamet. Belê seyda. Alo, temaşevanekî me ji Diyarbekir serxetê ye. Alo. Diyarbekir. Dengê televizyona xwe hûn bigirin, inşallah em ê bi hev re daha rehetî xeber din. Alo, dengê televizyonê bigirin xêra xwe. Alo. Kerem kin. Selamu aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Dengê tele bi telefonê bi me re xeber din. Li televizyonê win dengê televizyonê bigirin bi telefonê me re xeber din. Me dengê televizyonê girtî. Kerem kin, kerem kin. Ya Seyda min yek bûka me heye va sê sal e ji bo mîda xwe rojî pê nagire. Em ji dên em vekaleta wî bidine. Em ê ji bo îsalê didin yo san va sê sal berî bin yo san heta didin. Em ê Seyda pirsê inşallah. Tamam tamam. Tamam ser çava bi xêr û selamet emanetê Xwedê bin inşallah. Ev mêvanekî me dibê. Türkiye Darul Harba an Darul İslam e Seyda? Ana di vir de îxtîlaf heye. Bes. Îmamê Şafî, Îmamê Henîfî dibên Darul İslam e. Memleketkî ku bibe Darul İslam indî nabe Darul Harb. Memleketkî ku meriv tê de serbest li mêj bike, rojî bigire, hec bike, zekat bike, erkanê İslamê bi cî bîne û Darul İslam e. Ema Îmam Yûsif, Îmam Muhammed û hinkî îmamê dinê dibên ku memleketê ku Darul Harb be, Darul İslam be gere mehkeme bi şerîetê be. Ne bi şerîetê be Darul Harb be, di vir de îxtîlaf. Belê îxtîlaf heye. Belê seyda Xwedê ji we razî be înşallah. Temaşevanekî me jî gotibû şevlimêj wextê wê û selatû duha. Ev her du jî wextê wa kengî ye seyda? Şevlimêj Mesela ji piştî li mêja îşayê heta ku şeveq dide wextê şev li mêja ye. Belê sela. Yani li mêja tu witira bikî şev li mêje, tu qeza bikî şev li mêje, sunneta bikî şev li mêje. Mesela îcarê ku mesela heta ku şeveq dide. Li mêja selatü duha piştî ku ro bejinkî bilind dibe wê çaxê selatü duha ye. Ji du rik'eta heta çar rik'eta heta şeş rik'eta heta heşt rik'eta Wextê heta kengî dewam dike sêda û jî heta heta nîvro. Heta mesela berî nîvro nîv saetî. Baş sera Xwedê ji we razî be înşallah. Temaşevanekî me jî gotiye ev Filistîn îro di vî halî de ye. Em rabin tevlî vî qasî ji rabin her ne hecê perê em gereka bidine Filistîn em rabin bidine hecê ma çê dibê hec qebûl dibê an nabê. Wala çûndina hecê ana mesela çûndina hecê hec ferziyeta wê rabiye. Çimkî mesela bilêta teyarê sê milyon e, 20 milyonî, 30 milyonî distînin. Dibê mesela kitabê şerîetê dibe av kî dibistînî 5 milyon be, bi 10 milyona bidin hez ferziyeta wê radibe. Mesela îcar dîsa ê ku her hec qebûl dibe. Lakîn mesela heca sunnet Umra sunnet îro mesela tu yardimiya bi Filistîn re bikî ferz e. Tu heca sunnet bikî, umra sunnet bikî ew sunnet ji meriv qebûl nabe. Belê. Mesela gere meriv ferziyetê bi cî bîne hê sunnetê bi cî bîne. Sunnet bike. Belê sede. Pênc wext li mêj yekî ku li mêja xwe nekê doğru durust dibê ma cum'e li ser ferz an ne ferz e. Dîsa enî vî xortî gotiye. Yani bi yekî ku pênc wext li mêja xwe doğru durust nake yani ki enehu ma li mêja înê tenê dike ma wisa çê Ana li mêja înê tenê meriv nikare bêje li mêja înê jî neke. Belê. Lakîn meriv bê li mêja xwe yê dinê jî bike. Belê. Lakîn li mêja înê ku bi aqîdekî duzgûn bike jê qebûl dibe. Belê. Mesela îja me hîsab dibe Roja qiyametê gunayî ayrî hîsab dibin, xêrî ayrî hîsab dibin. Ev Çi bike ew jê re kar in, li Ew jî jê re kar dimîne. Yani ji xwe li mêja wa li mêjê dî doğru durust nake ku em bejne be înê jî neke wê top avêje. Daha zirar dibe mesela. Wel weznu yewmeizin il haq Xweda dibe ulçiya tartiya emela roja qiyametê heq e. Femen saqulet mawazînu feulaike Humul muflîhûn. Yekî ku mîzana emelî wî giran were ew di felahê de ye. Yanî xêrî wî giran werin ji gunahê wî gurantir bin, ew gunahî wî tev efû dibin. Lakîn femen sequlet mewazînuhu feulaike ellezîne xesirû enfusehum bîma kanû bi ayatîna yazlîmûn. Mesela ê ku gunahê wî xalib werin ew wî ayetê me zulmê kiriye, ew bi destê xwe xwe Avêtiye Wextê tewsiya wesê de ez benî yanî bila li mêja xwe înê bike lê belê bila li mêjê ferz jî muheqeq bike. Ferz jî bike li mêja înê belkî kiriye adet. Belê seyda. Mesela ji adetê miletê diçe ew kê su qebûl nabe. Rast e seyda. Lakîn ku bi eqîdekî duzgûn here jê qebûl dibe û mesela gere li mêjê xwe yê dinî jî bike li mêj pêxemberê me dibê el ferqu beynena we beynehuma es-selatu. Ferq nabeyna me û nabeyna muşrika de Limêje men tereke selate muteammiden feqed kefere yekî ku emdî nemazkî limêjkî terk bike û pê kafir dibe. Îmamê Ehmed dibê bawer bike jî pê kafir dibe, her sê îmamê dinê dibên ku bawerî bike pê kafir nabe înkar bike pê kafir dibe. Yanî heta di li terkirina limêjê de tehlûkekî mezin heye yanî îxtîlafa kufrê heye. Temaşevanê me ji Wanê ser xetê ye. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda em şeva bi xweş be inşallah. Xwedê xweşiyê bidê we, rehme li dê û bavê we. Seyda inşallah Xwedê Tealayê mezin vî Îsraîlê qehr û perîşan bike. Xwedê Tealayê mezin inşallah heqê misilmanan jî wan misilmanê îro pêşiya me re nehêle. Amîn. Ecaba em suala me du sualê me hene. Kerem kir. Suala me ya kemîn ev şerê hona em dêna xwe didinê de ser me şe ferz e an ferz nine? Belê kam pirsin seyda. Ya dudê ya duyemî hinekî însanê me em dikin nakin nayêne xutbê dêje hikûmeta tirka de dest şer'î nehatiye qurin çimkî îro îslametî yani hikûmet dewlet îro îslam nine erê navê îslam e hema dewlet olarak îslam e hikûmet ne îslam e em dikin nakin nayêne cum'ê. De ka me seyda pirs. Her însanê me re hûn çêbê. Ecaba ev însanê me em niha têne xwendine Filîstînê heqê û heqê wan sukara me heye em rûşne xwarê em naşne şêr. Em naşne cîhanê. İnşallah em ê seyda pirsin. Em ê seyda pirsin. Me pirsê we fêm kirin. Perîşan bikin. İnşallah serkeftinê ji Filîstînê dixwazin. Amîn. Xwedê Tealayê mezin wan zarokê me jî inşallah Bo yê bo me şefaetiyê bikin inşallah. Amîn. Serçava serçava şeva min ê xweş. Emanetê xwe Xwedê be bi xêr û selamet be. Ji Entabê mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Entab, Gazî Entab. Alo, Gazî Entab. Alo. Kerem kin. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Seyda ez Sûriyeka me ya dikim pirs kim ste. Kerem kin. Seyda ez û pîreka xwe tev dixebitin. Belê. Deyî peya darin têne yanî ew hêlê nare hêlê peya tev ez darin tême yanî caiz e ne caiz e. Wela min tam fêm nekir tu pîreka xwe dixebitin. Dengê televîzyonê kêm kin xêra xwe, dengê televîzyona xwe kêm kirin. Kêm kir. Erê kêm kir. Ka pirsa xwe careke dî bike. Seyda ez pîreka xwe tev dixebite lokante de. Tamam. Ew li hêla yemek dixebite, ez jî hêla derva dixebitim. Baş e. Erê. Yani caiz e ne caiz e? Em ji seyda pirs inşallah. Ê tamam inşallah. Xwedê ji we razî be. Ser çava şeva min ê xweş. Selam aleykum. Ehlen ve sehlen. Ser çavê xêr û selamet bin. Temaşevanekî me gotibû Seyda bûka min ji mîda xwe nexweş e. Ev di sê sal e ji wisa ye ke no rojî negirtiye. Kefaretê wê em ê sala paşî bidin an em ê her sala bidin? Ew ê her sal heta her roj kefaret lazim e. Lakin mesela meriv li îdê de kefaretê bi tûnî rojiya ku negirtiye ji ser hev bide çêdibe. Lakin her sal sona Remezanê de ew ê kefaretê wê bidin. Belê. Çiqa lê çûbê kefaretê hemê kî bidê. Evet, hemî bidin. Belê seyda. Dîsa vî temaşevanê me ji wanê ku geriya dibê divê di roma Aqsayê de di vî halê hanê ki de Musulman divê di romê de ne ma cîhad ser ma ferza ne ferza. Pirseke wî ev bû, gerçî me behs kir jî dîsa. Cîhad ser me ferz e lakîn tabî îro em nikarin herin Filistîn. Evet. Em nikarin herin wê dê li wê cîhad bikin îmkan nabe. Îcar cîhad gere em bi malê xwe cîhad bikin. Mesela tiştê me bi qede em ji wan re yardim şînin. Em bi duayê xwe ji wan re bikin, li firê xwe li Îsraîl bikin, li Amerîka bikin û li Îngîltere û li Fransa bikin. Bi wî hawayî belkî înşallah em Yani em mêvanê me bila bizamin ku cîhad ne îbaretê ji şer tenê ye. Şer tenê ye. Belê sêda. Ser ceva. Belê size temaşevanê me li ser xetiye ji Sakarya. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Soru me ez ê bêjim Seydê min. Kerem kin. Walla hinek perê me hene min daye birayê xwe gelo zikata wî heye tune yan eva 4-5 salê min ez boşanmî şûme 4000 cem min hene. Gelo em wî zikata wî ya bidin yan nedin? Perê cem birayê min heye. Ew xwe re xanî çî kir min pere da wî ya. Û ya te goz boşanmiş bû te ew min fêm nekir? Ew ez boşanmiş be çar hevî zar cem min heye yani em du roj du jî naxebitin. Çi li cem te ye? Çar hezarê min cem min e. He, zarwê te li cem te ne, ew jî naxebitin. E, tamam. Erê wele. Baş e, ka em ê bipirsin seyda inşallah. Bîra me re hinek dua bikin vê roja cem'ê, şeva cem'ê. Belkî qapikê xêr umeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem me ji tevayî. Xwedê Xwedê xweşiyê bidê, selametiyê bidê, Xwedayê Teala alîkarê te ser çava. Xwedê xêra we qebûl ke. Xêr û selamet bin, ehle we sehle ser çavê min. Ji Mêrsînê temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Mêrsîn. Alo. Herhalde ketiye ji xetê. Mêrsîn. Alo. Selamun aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Mersi hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar. Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, hocam bir sorumuz olacaktı. Mevlüt e, okumanın hükmü nedir? Mevlüt yani e, dinimizde yeri var mıdır, yok mudur? E, okumayı tavsiye eder misiniz bizlere? Çok merak ediyoruz bu soru üzerinde. Halk da bize bazen bayağı soruyor. Tamam. Bizi aydınlatırsanız çok memnun oluruz. Peki Teşekkür inşallah ederim. Hayırlı Seyda'ya soracağız. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Selametle inşallah. Ee, Seyda e, temaşevanê me ev pirseke wî dî hebû gotibû e, hinek insan hene nayêne li mêja e, cumeyê dibêjin işte dewleta e, Tirkiyê işte ne li ser e, heqiyê ye û werhasil ji ber wî qasî em jî nayêne ewkê yanî ew ew hîle dikin. Ew dixwazin ku Tirkî de İslama ku heye jî rabe. Belê. Ew dixwazin İslama ku dibêjin mesela çima Quran qursiya vedike, çima İmam Xetîba vedike, çima ilahiyata vedike. Ji xwe îcarê mesela meqsûd Mane dikin dewleta Tirkiyê ne li ser heqiyê em nayê li mêja cim'ê. Li mêja cim'ê serbest e. Camî tev tije ne. Tu çima nayî li mêja cim'ê? Yani evana nabê sebeb ji bo nehatine wisa sebebê nabe sebebê ji bo nehatinê. Evana ji xwe li mêj nakin. Ji xwe li mêj di qelbê wan de tune îcarê wisa bahane. Vana ne wê xapand. Ne ew ki ne xapand û nikarin kesê bixapînin. Win neyarê li mêjê ne. Win neyarê Belkî hinek însanê ku wisa îslamî jî vê hesabê dikin seyda te dî dibê işte ji bo ciyê ku îslam tê de ne hakim bê çûna Ana mesela em nizanin kî kesê ku ew jî mesela ev van Daeş in. Me'ş in ew jî yanlış in. Yani werhasil kî bêjê ne rast e li mêja ne rast e mesela nayê rakirin. Li mêj tê kirin, li mêj mesela li ku derê serbest be û camî miletê çêr dikin û miletê camiyetê herî camî ji xwe li mêj dikin. Xwedê ji we razî be inşallah. Camêrekî gotibû, mêvanê me gotibû ez û pîreka xwe di loqontê de dişoxilin. Heta ciyê wana kê em bi hev re diçûn û tên. Pîreka min li aliyê paş dişoxilê mesela mutfaxê. Ez jî li pêş şoxilim. Baxê divê de saxincekî heye ku pîreka min bişoxile. Ma pîrekayî ku bişoxile di nav mêra de nîn be, teseturlî be caiz e. Tesetursiz be ne caiz e. Yani ku bi vî şeklê ku ew dibêjê bê sorun tune ne wisa Sorun problem tune, tune. erê. Ew li ba zilamê xwe. Diyarbe belê sêda. Ee, ji Diyarbekir mêvanekî me serxetê ye. Alo. Alo. Kerem kin. Êvara we bi xêr be. Xwedê xêrê bidê we rehmet dê û bavê we da hike. Lê we be ji sax be Xwedê ji we razî. Ez Mele Enwerê pirskê pirsîm. Kerem kin. Nave ewlada da Ayrımcalıq bibe guneyê wî çi ye? Ka em ji sêda pirsin. Ê. Baş e. Ser çava bi xêr û selamet. Sax bî Xwedê. Ehlen we sehlen. Ji Bitlîsê mêvanekî me ser xetê ye. Alo. İyi Bitlîs. akşamlar hocam. Sağ olun. Hocam mesela ben kızların saçını kesiyorum. İki tane kızım var ve banyodaki saçları çöpe atmak günah mıdır acaba? Yani tar, sa- tararken düşen saçı çöpe atmak soruyorsun değil mi? Evet ve Peki soralım Seyda'ya inşallah. bir de hocam Evet. Başka sorunuz var mı? yok sağ olun hocam. Peki hayırlı akşamlar Allah'a emanet olun. Selametle ehle ve sehlen. Seyda e, camerekî jî gotibû perê min li ba birê min e û ma zekat li wa dikevê. Zarokê min jî hene, tedî ki ene weke bejî bar dike ku zarokê min jî hene ez zekata wa bidim nedim kivî sindir. Zekat lê dikeve. Zekat sal biqede zekat sona salê de gerê zekata wî bide. Yanê perî wî hebin, zarokî nezewcandî bin, muhtac bin jî gerê zekata xwe bide. Yani zekat malê mirov li ba xelqê jî bê lê dikeve, li ba mirov jî bê lê dikeve. Wextê wê gava hat belê. Baş sida xwe dijwar razî bê. Mêvanekî me dî jî gotibû di heqê mevlûdê de ji Mersînê heta dixwaze vê nakê. Em bi tirkî bêjin sêda belkî zehf fêm nekê. Dibê gelek ji me dipirsin işte mevlûd heye, tune ye, werê xwendin baş e, sêda tewsiya wî çi ye? Şimdi mevludun okuması sünnet değildir. Mevludun okuması sünnet değildir. Lakin yemek vermek, millete yemek vermek sünnettir. Mesela mevlud okumak bu sünnet değildir. 100 sene Resulullah'dan sonra mesela bu adet olmuştur. Bütün devletlerde adeten mesela e, Resulullah'ın mevludini kutlamışlar, piroz yapmışlar. O lakin mesela bu bid'ay hasenedir. Seydam tavsiye ediyor bunun yapılmasını, mevlid e, yani verilmesini tavsiye ediyorsunuz. Tavsiye ediyorum. Bid'ay hasenedir. Evet. Bid'ay hasenedir. Yani dolayısıyla çünkü içinde salavatlar okunuyor, Peygamber Efendimizin hayatı a, a, dile getiriliyor, insanlar Mesela o esnada peygamber hatırlanıyor. Hatırlıyor insanlar Mesela peygamberin salavatlarla. hayatını okunuyor o bakımdan iyidir. Bir hayra sebep olan bir şey hayır olur Hayırdır, inşallah evet. değil mi Seydam? Dolayısıyla Seyda diyor ki tavsiye ediyorum. Evet. Mevlid verebilirler. Ee, dîsa mêvanekî me gotibû ma qey di nav ewlada da ferq û meylî werê kirin caiz e. Yani dê û bav. Ne caiz e. Pêxemberê me dibê îttequllahe fe'dilû beyne ewladikum. Ji Xweda bitirsin nabêne ewladê xwe de edalet bikin. Eshabîkî di pîrekî hebûne pîrekî wî sebîkî wî hebûye. Je ji mêrê xwe re îsrar dike dibê tê kolekî ji vî sebiyê min re hediye bikî. Tabî wê çaxê kole en malê qîmetlî wek Mercedes ew ana bûne kole bûne û dibê tê herî pêxember jî bikî şahid. Pêxember aleyhisselatü vesselam eviya kole ji ewladê xwe re hibet dike û diçe ji pêxember re dibê ya Resulallah min vî koleyî daye kurê xwe, kurê xwe yê ji pîrekî xwe kes lê dawe neke ez te dikim şahid. Pêxember dibê kurê te yê dinî jî hene, dibê hene, dibê te herekî kolekî daye we, dibê na wele. Pêxemberê me dibê îttequllahe fe'dîlû beyne ewladikum. Ji Xweda bitirsin nabêna zarokê xwe de edaletê bikin. Ev edalet kî, ev şahidî kî bi zulm e, min neke şahidiya bi ser zulmê. Lakîn yekî ku zarokî wî yek seqet be, feqîr be nikare bixebite, yekî bixweyne nikare bixebite, hinkî zêde bide li gorî êdinê, ev ya caiz e, Kare muxalifî kare bike edaletê ama ya nîne. baş ew e ku bi edalet hukm bike. Edalet bike. Feqet hecêkirina di qelb de zarareke wê hest. Ev Dibe ya ku mirov zarar carna tune. zarar zarok ne xwe zehf Mesela his bike. hiskirina ji qelb re Xweda dibê û nikarin. Mesela di pîrekî yekî hebin yekî bi hiskirina bi qelb wek hev ji her diye his bike ne mimkin e. Ji ewlada jî wek hev his bike ev ya ne mimkin e lakîn zahirî de gere Di meriv muamelê de gerek wek hev. muamelê de wek hev bike. Belê Seyda. Mêvanê me Serxetê ji Stenbolê. Alo. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda hûn baş in inşallah. Rehmet li bavê we hûn çawa in baş in? Elhamdülillah Xwedê ji we razî be. Ecmaîn kerem kin. Seyda pirsa min kanê telefonê de em karin Quranê bixwînin bê destmêwa. Kam Seyda pirsê inşallah. Em mesela dibêjim rojekî cizekî dixwînim ama rê de diçim godarî dikim veya xwe erebê da min rûniştim min dixwazim ku Quranê dengî godarî kim. Yani hûn guhdarîkirina wê dipirsin an hûn xwendina wê dipirsin tê de di telefonê de. Yani bê dest geçerli dibe û mesela rojê cizekî dixwînim. Mirov bixwîne em pirsin em ê seyda pirsin inşallah. İnşallah. Xwedê Baş e ser çava emanetê Xwedê bin bi xêr û selamet bin. Dîsa Stenbolê. Alo. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Ehlen ve selam. Ez dikarim soriyekî ji xocê xwe bipirsim. Kerem kin ser çava. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide we. Ecmaîn. Efendim hocam. Kerem kin buyurun buyurun sizi dinliyoruz. Xwedê ji te razî be, xoce ez ji Muş Malazgirtê aramîş dikim. Ehlen. Xoce ez bêbirek sorumlî me. Belê. Xwedê şifayê bidê. Xwedê şifayê bidê kerem ke. Xoce etime destê xoce ez 21 19 sala ez rahatsız im. Belê. Ez 19 sala rahatsız im. Ez perê xwe perê fitrê xwe tevê dikata xwe ez fiqa feqîr fiqare hebe ez paylaşmış dikim. Acaba dibe yan nabe? Em ê pirsê Seyda inşallah. Başa Xwedê şifa xêrê bişênê em ê Seyda pirsin. Emanetê Xwedê bin Xweda Teala şifa xêrê bişênê inşallah. Sêda mêvanekî me gotibû mesela dayikekî pirsîbû gotibû hingam zarokê xwe pora wa şe dikin ew pora ku dikevin tavîne çopê de hukmê vê çi ye qey caiz e necaiz e. Wela por porê pîreka li erdê be jî meriv lê binêre heram e. Yanî sunnet e ku mesela di qulikî dîwara de veşêre. Bav ji nav çopê, mesela dikeve nav çopê û li derva dimîne û her kes dibîne û Zarok in yalnız ev pora ku behs dike ya zarok e. Ê zaroka be jî ê pîreka ye. Mesela biveşêrin bikin cîkî mesela însan neynokê xwe, porê xwe, mesela ji bedena xwe tişkî jê bike Mesela roja qiyametê tev tê digihîje însan dîsa. Ev porê însan, neynokê însan ku jê bûne, qirêja însan ku ji bedena însan çêbûye, loma însan dibe 40 zîra. Bi tûnî tiştê ku ji bedena wî jê bûne tê nigihîjinekê mezin dibe. Mesela wextê bi nav dest û piya da be, Mesela ew ku dibe. O zaman bu bacımıza desek ki yani neticede bir insanın parçasıdır, saçtır, tırnaktır. Bunlar hürmeten çöpe atılmasa müsait bir yerde saklansa daha iyi. Bir yerde defin edilir, şey saklanır. Belê seyda Xwedê ji we razî be inşallah. Mêvanê me dîtirê gotibû xwendina Quranê di telefonê de guhdarîkirina wê weke ku me bi Quranê bi xwe de ew kî dike ma wisa çê dibe ew custê hesêbê ji bo re. Çê dibe mesela di di telefonê de di Quranê Kerîm bixwînî bê destmêj bî jî tê xwendin. Çimkî telefon ew heqîqî Quran nîne. Mesela hunda dibe û dertê Yani ne weke ku mo destê xwe didê Ne wek meriv destê xwe didê ke tê xwendin. Mesela wek ji ezbere bixwîne. Ezbere bixwîne bê destmêj kare bixwîne. Bi cenabe nikare bixwîne. Lakîn bê destmêj kare bixwîne û mesela cizye wî qebûl dibe û zirar jî nake. Zirar jî tune cizwe qebûl dibe jî re belê sêda. Temaşevanê me dîtirê gotibû ez 19 sal ez bibrekî wî herhada ew kî ne xwedê şifa xêrê se jê re bişîne înşallah û temamê nexweşiya misilmana re. Dibê ez kefaretê vê rojiya xwe jî hinga zekata xwe dim ew ê jî di nav wanakê de li feqîra bela dikim ma zerara wê qebûl dibe qebûl dibe heqê feqîra gere bide feqîra. Belê sêda. Pirsekî bey dîtirê sêda ku hatibû pirskirin ev eqîqe seyda. Di nav xelqê de bi vî şekî tê xeberdan dibê gereke kelandî bê, îşte hastî newê şikandin. Ji bo vê neke hûn çi dibêjin? Yanî bi vî şeklî baş e an bi xavîtî weke qurbanê jî ku mirov bela bikê her du weke hev in kîjan ji kîjan çêtir e? Eqîqe meriv kare bipêje, sunnete meriv estiyê wî neşikêne. Estiyê wî neşikênin bi tefeula ku ew ê ew sebî jî saxlem yaşemîş bibe. Estiyê wî nayê şikandin. Îca tabî ku meriv bişikêne jî çê dibe. Zerara wê tune. Zerara wê tune lakîn dikarî bi xavî jî bipê jî bi xavî goştî bidî xelqê û mesela sunnetek meriv tişkî şîrîn jî pê re bide xelqê. Hela û mela û tişkî wisa û dikarî bi xavî jî bidî xelqê. Baş. Mesela wisa çê dibe yanî. Baş Seyda Xwedê ji we razî be. Ji Stenbolê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn çawan in Seyda hûn baş in? Xwedê ji we razî be rehmet li dê û bavê. Hûn çawan in baş in hûn jî inşallah. Xwedê ji we razî îmana kamil ke Seyda. Kerem kin. Dê min sê çi heft sorî pirs kiriya. Kerem ke. Seyda bî ê ewil tazî pirê giran bîne, xwarina taziyan pirê giran bîne, ka Seyda çi dibêje der halê bî ê verê de ê. Tamam ev yek. Îkincî jî roja sisyan mewlîd kirine yanî çawan tiştekî farz yanî ev mewlîd ê çawan bi Nav miletî de wisa kene yanî yê çand çekê faz insanekî nede her wekî yanî riknekî îmanî mayê kêm. Tamam em wê jî pirsim başka soriyê we hene? Êdî wele seyda niha ew eqlê min li hevê baş niha nayê min niha min Xuda şeva bênê xweş. Emanetê Xuda bi xêr û silamet bin ji Anqara jî temaşevanekî me ser xetê ye. Alo. Ankara. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda hûn çawa baş in? Xwedê ji we razî be. Ehmel dê û bavê we kerem kin. Seyda pirsa min ser roja Qendîla ye. Gelo ev nav milet weke. Kevneşopiyek tê pîrozkirin yan wextê sehaba de jî ev hebû. Ev jî di Quranê de derbas dibe. De ka em ê pirsin Seyda. Dibe Seyda spas. Baş e, şeva mênê xweş, emanetê Xwedê bin. Şev xweş, sax. Belê. Temaşevanekî me gotibû ev xwarina teziya. Seyda ji bo vê nake çi dibêjê? Û ez ê yadî jî pê re bêjim Seyda ji xeyrî xwarinê îca di roja sisiya de ku teziya xilas dibe mevlûd dana mevlûdê jî bûye adet. Ev hemî jî mesref in kesê de dibê çi ji bo vê nake çawa bikin. Ana di mewlûd di teziya de yêmek dayîn tune. Yani teziye mesela sünnete mêrik li ku be meriv here teziya wî bike. Ana mesela teziye ev ya çêkirine. Çadira çêkirine ev jî bîd'a ye. Lakîn mesela ji bo we'z, ji bo nesîhetê baş e. Lakîn mesela ku yêmek didin û çay didin û şekira didin û ev ya îsraf e. Belê, xeyrê îslamî ye. Ji xeyrê îslamî ye. Û mesela roja sê rojê mesela yêmek çêkin, hefte yêmek çêkin, 40 rojî yêmek çêkin, salgerda û yêmek çêkin ev jî tişkî tune. Mesela tişkî tune ji miriyê Yani xêra bikin ne wisa sêda pey miriyê xwe de sedaqa bidin bi xêra wî na ne bi roja re ne baxliyê bi roja re baş dibe. Lê belê ev adetê hebû dibin adet. Wisa biye sêda ê ku nikarin jî îca eyb dikin ew jî didin. Ew jî didin. Hem xwarina teziyê û hem jî ve mesela weke ku bi gotî mevlûdê ev meşeqet ne wisa sêda yani İslamê de şey wisa tune ya. Gerek e nevê kirin belê sêda. Temaşevanê me dîtirê gotibû ev qandîl Te dî em weka Beraat Gecesi weka va şevê hanekê mubarek di wextê eshaba de jî hebû an peyra ew kî bûye? Wextê eshabiya de tune bû. Di wextê me de jî tune, di wextê Osmaniya de kirine adet. Mesela ev jî mesela dibê şevî meriv sed rik'et dimêj bike û hew rik'etkî de mesela çend qulwela bixwîne tişkî wisa tune. Mesela di Recebê de Kîja mehê Recebê şevê Recebê tu taet îbadet bikî bi xêr e. Mesela şevkî şevkî bi xêrtir tune. Belê sîd. Ji Diyarbekir temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Alo Diyarbakir. Televizyona xwe bigirin xêra xwe. Televizyona xwe bigirin. Alo. Kerem kin. Şeva şeva xweş. Xwedê ji we razî bê bi xêr hatin. Xwedê emrê te dirêj ke Xwedê ji we razî be. Ecmaîn. Ew kî min heye ji we re bibêjim. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Ez diya xwe diya xwe ez neh sal e diya xwe nabînim. Xwişka xwişka min biriye çe ba û xwişka min nayêle em Xwişka min nayêle em wê bibînin, em xwişk û bira naçin wê nabînin û diya min divê hûn ji ber lên va helê heram bin û ca yanê tişkî wisa em çawakiye sûcê me ye ê wan e yanê em mal malê wê heye xanî maniyê heye ser xwe xistiye ew kiriye em divê ema bira em wê bibînin îşê me mal mal tune ye. Hûn dixwazin wê bibînin ama xwişka we nahêlê. Ê ez dixwazim wê bibînim, nahêle ez wê bibînim û ez her ez û zilmî jî dibim, ez nexweş im jî û ez û zilmî şê pir dibim. Em ê Seyda bipirsin înşallah. Baş e? Ê wela xwişka me nahêle em herin balê, em nahêle xwişk jî bira jî nahêle em kes herin balê. Înşallah em ê Seyda re em ê Seyda bipirsin Seyda wê cewaba we bidê. Serçava şeva mênê xwe şemanetê Xwedê bin. Ji Batmanê temaşevanê me serxetê ye. Alo. Alo, selam aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Sorgim hebû? Xwedê ji we razî bê bi xêr hatin. Seyda sorgim hebû? Kerem kin, kerem kin pirsa xwe bikin. Vêga çaxem tezin ser dikin, ben bê degê ker dikin, guneha yok roja qiyametê. Yohte ew ser ke degê te însanê ro guneh ne guneh. Vêga te hinekî hêdî hêdî xeber da ji me re dibêjî botikî zaf ser hev xeber din, tu jî weke me xeber didî. Hinekî hêdî hêdî xeber di ji bo em ji te fêm bikin. Tamam Seyda. Diga çaxe tezin ser dikim, ben dece dengê kem ke ey roja qemetê guneh dike. Yoxte ew ser ke dengê tenê sonê ro guneh ne guneh. Ka Ere bi Tirkî bêje, bi Tirkî xeber da xêra xwe. Tamam. Şimdi ben televizyon izliyorum. Baba diyor sesini günahtır. Baban diyor televizyonun sesini kaldırma. Diyor sesini kıs, günahtır. Kıyamet günü gibi günah yapıyorsun. Tamam. Şimdi anlaşıldı. Tamam. Em ê pirsin Seyda. Öyle günah mı değil mi? Baş, em ê Seyda pirsin inşallah. Başa? Başa tına. Ser çava, ser çava xêr û selamet. Seyda xelk ji me re dibêjin dibê botkî ser hev xeber didin. Hinek heqlî ne jî. Belkî vêga ev jî gundiye me jî vê. Min kurmanciya Batmanê, kurmanciya Batmanê xweş em jê fêm nekin. Xwedê emelek salih bidiye inşallah. Temaşevanê me dibê ev neh sala ez diya xwe nabînim. Diya min li ba xweha min a. Malê wê nake falan xweha min dixwê. Em dixwazin wê bibîne ez û birayê xwe dî tirê falan ama nahêle em wê bibînin. Ma em pê gunehkar in. Diya min jî tabî dibê ez heqê xwe li we helal nakim. Ê wela guneh distiyê xwişka wan de ye. Ne wisa sêda. Ku wan nikaribin wê bibînin, xwişka wan neyle wê bibînin, guneh distiyê xwişka wan de ye. Heqekî wê wisa tune ku nîşanê wan nede. Wê tune mesela diya wan nîşanê wan nede. Ji bo malê wê, malê wê jî jê re heram e. Mesela bimire malê wê heqê ewlada tev e. Belê. Mesela ji bo malê wê neyle wê bibînin û ê ez wê xwey dikim û neyle wê bibînin heqê wê tune. Her hal û kar de gereke wêna nekin wisa. Gere wisa neke. Belê Seyda. Ji Diyarbekir temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Selam aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Seyda dengê te yê hindik tê min tê. Dengê we tê kerem kin. Seyda lawikî me üniversite dixwend berê li mêja xwe dikir Qur'ana xwe dixwend tam dîndar bû û li wê derar hefiz bû nexweş ket. Belê. Û ana li mêja xwe nake Qur'anê naxwêne hinkî yanî baş bîye jî wek hewê mere dizane waz maza godarî dike em dikin nakin ne li mê dike ne Qur'ana xwe dixwêne ne rojiyê digire em got ka ji wer bêjin em çawa bikin careke Mela Enwer got yek heye yanî wek yekî rehesiz ve bin balê li Batmanê li kure me got xêra xwe ka. Tamam em ê sêda pirsî inşallah. Xwedê Xwedayê Teala wî îslah bike, îbadetê xwe pê xweş bike, em ê sêda bipirsin. Ji te razî be Mevdê bavê. Baş e înşallah. Ser çava emanetê Xwedê bin. Xwedayê Teala xweşî selametiyê bidê. Dîsa ji Diyarbekir temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Alo. Diyarbekir. Efendim. Kerem kir xwişka. Ser çava. Çawan baş in? Xwedê ji we razî be xwam rehmel dê û bavê we. Xoca ez dikim tişkî sormîş bikim. Kerem kin. Xusla avdasê meriv çere ew bike xusla avdas ya edetî a cinûbetî Belê. çawa em qaylin tu bibêjî em guhdarî bikin. Tamam, tamam ê seyda pirsin. Tamam. Serçava, serçava ehla ve sehla. Ev xortê me ku ji Batmanê ku telefon kir sêda dibê ez televizyonê ga guhdarî kim dengê televizyonê bilind dikim bavê min jî aciz dibê dengê dengê wê kêm ka tu gunehkar dibê. Ew çi tewsiye lê dikin sêda? Bila dengê bilind nekin. Bila dengê bilind nekin muhtemelen qederê deng herekê bila bilind bike. Bavê xwe rehesiz nekê. Bavê xwe Bila biya bavê xwe bikin wisa sêda. Tabii xebere bavê xwe bike. Ji bo xatirê televizyonê bavê xwe aciz bikê heqê wî tune. Belê sêda. Û hakeza ev ji Diyarbekir Dibê lawkê me heta li ba me bû li mêş dikir. Çû unîversîte nexweş ket artık psîkolojî ket çi em nizanin. Feqet bi jîngê ve ne li mêş dike, ne rojî digire, îbadet nake. Û em dibêjin jî biya me nake. Seyda çi dibêjî em pê gunehkar in. Weye bila çi Wala bikin? heta karibin lê nesîhet bikin. Jê re bêjin û mesela ku dûnel bilûx be, balix nebûbe, jê re heta karibin mesela jê re tewsiye bikin, tewsiya li mêjê bikin, rojiyê bigirin û mesela îbadet pê bikin, hizkirina Xweda û pêxember, hizkirina Quranê bikin qelbî wî. Heta karibin pê bikin û nikaribin. Yanî ku karibin mesela psîkolojîk caran nexweşî çê dibin û tewsiya doktor dikin seyda yanî. Wala psîkolojî mesela ku ew bibe bibin doktor baş dibe. Belê. Yanî ku mesela psîkolojî be bibin doktor jî doktor lê binê re baş dibe. Belê seyda. Xuda Teala şifa xêrê bişîne inşallah îbadetê xwe pê xweş bike. Ji Adana temaşevanekî me ser xetê ye. Alo. Efendim. Kerem kin. Abi ez ser xetê me. Belê belê kerem kin em lo guhdarî dikin. Belê. Seyda seba bi xêr be inşallah. Xwedê xêrê bidê we rehmet lê û bavê we. Tecrata me aramîş dikim. Seyda derheqa Xweda ji me re dibe derheqa xwarina taziyê de ve got me jî godarî kir heqê xwe helal kin. Estağfirullah. Îja em dixwazin em viya ji me re bibêjin û me aydinatmîş bikin. Em bibê taziyê de mêvanê me ji Îstanbulê tê, ji Antalya tê, ji memleketê derve tê. Ê xwe yê taziyê jî mexdûriyeta wî heye. Okulî Bîrlî di nav evdavê nanê karşılaştmış dikin ev ya çawa derheqa wî de. Baş e em ê seyda pirsin inşallah. Xweda pêxember ji me razî be heqê xwe helal kin em dixwazin wê ew tekrar kin. Estağfirullah ser çava ser çava şeva mênê xweş emanetê Xwedê bin. Konya serxetê alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Soriyeka min seyda hebû de. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Vêgaj aramın û pîrekan de carna sorun derdikevin. Belê. Denge televizyona xwe bigire. Denge televizyona xwe bigire çêtir e. Kerem kin. Mesela ez ê wisa bipirsim. Mesela ku aramın û pîrekan de car sibekî sorun derdikeve ku mesela jê re di wî hewayî de ez vira bikim ew ka wê çi ye? Ez jê re vira xeber bidim mesela. Ji bo tu nava xwe xweş bikî. Pirsim. Ev, ji bo ku aram xira nebe mesela hukmê wê çi ye? Em ê sey. Naxwazim aram xira be, ez jî vira jê re dikim mesela. Tamam. Em ê seyda pirsin inşallah. Tamam, hadi selam aleyküm. Ser çava bi xêr û selamet bin inşallah teala. Seyda temaşevanê me gotibû ğusul, destmêja ğuslê çawa ye? Yani mirov çilo destmêj bigirî baş yani şuştina ji cenabetê we ji heyzê falan. Mesela ku ana însan bi cenabet be, cenabeta ji heydê be, ji nîfasê be, ji mesela ji cenabeta dinê be, münasebetê be. Ewilî meriv destmêj bike, sonra xusla xwelîne sunnet e. Ewilî meriv destmêjkî bigire, piyê xwe neşo, piyê xwe bêle paşiyê, sunnet e meriv destmêj bigire û xusla xwelîne. Û welew xusla xwelîne niyeta destmêjî bîne, ji xwe destmêjî di binî xuslê de tê wicûdê. Û îcar li nigê xwe jî paşiyê bişo, sunnet e, hat çêtir e. Bi kurtahî Seyda, mesela ji bo ku ew xwîşka me belkî taze fêm bike, yanî însanekî ku mesela serê xwe heta binê piyê xwe bedena xwe hemîkî bişwê, şil bibê av ser de herê xusla wê nakê. Xusla wê tê Xusla wê tê çêdibê. Lakîn dezmêj hinkî dibên gere niyeta dezmêjî bîne ku dezmêj bê hilanê, hinkî dibên niyeta dezmêjî neyne jî mesela ji xwe ezayê dezmêjî di xuslê de hene. Ji xwe ew jî şil dibin. Dê destmê jî hasil dibe. Îja sunnet ew e ku berî xuslê destmêjkî bigire û sona dan xusla xwe hilîne. Belê. Baş e Seyda Xwedê ji we razî be înşallah. Temaşevanê me ku ji Adana geriya Seyda dibê ser mesela xwarina taziyê îca dibê mesela em vêga li Adana na ji Stenbolê îca min ji Diyarbekir mêvanê me tên ji bo taziya me tên. Û tedî mêvanê me ne û kêliya ku em xwarinê nedina wa jî wisa nexweş e, ne nêzîk in. Ana xwarinê bidin wan baş dibe, lakîn xwarinê ne li ciyê taziyê bidin. Ciyê taziyê bidin ji taziyeciya re tev xwarinê didin. Ê ku têr in jî dixwin û hinkî hene sirf ji bo xwarinê tên wê derê taziyê, li wê derê nedin. Mesela li cîkî tek bidin. Mesela cîkî Bila ne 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 yemekê taziyê be, ne wisa wisa dibêjin ez wala. Ne yemekê taziyê be ji bo xatirê ayriyê ten yemek bidin wan. Mesela ev ya heqê wan e. Êsê de mesela em bêjin feqîr e xwediyê taziyê û mêvanê ku hatine jî aslında halê wa jî yê wî xweştir e. Her çi qedir mêvan jî bin, ji dûr jî hatibin, lê berê karin her li çarşiyê xwarina xwe jî bixwin. Karin çarşiyê bixwin û karin hinkî eqrebayê wî jî wî hilînin bibin Mesela xwarina wan nake bidine wan. Û ya jî herin mesela ew li loxintê cîkî xwarina xwe bixwin. Yanî mesela xwe yê taziyê ku feqîr be, mesela zorlamîş bibe heram e. Belê. Mesela heram e ku mesela xwe yê taziyê zorlamîş bibe bi dayîna yêmek heram e ew yêmek. Ji xwe yê taziyê bi taziya xwe meşgûl e û mesela here yemek hazir ke. Careke em çûn taziyekî xwe yê taziyê li ku ye li ku ye got wela çi ye firinê lehmeciya çêdike ji bo taziyeciya. Heta yekî ji ûr ji. Erxenê ji me telefon dikir digot di heb çêlekê me hebûne min her yekî taziyekî de îdaran pê dibû min wan didot şîrê wan difirot min pê îdara xwe dikir digot di taziyê min çêbûne min her yekî de yekî ser jê kiriye her diye jî min yêmekê taziye daye. Ev ya hal e. Xwedê ji we razî bê. Temaşevanê me serxetên ez nawa hebê sêda. Ji Diyarbekir. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda gava din me telefonî wekir soriya me me tam fehm nekir. He, kerem kin careke dî bêjin. Lewkê me 32 sal ye. Tedî me got li üniversiteyê rehetsiz bû li mêja xwe nake, Qur'ana xwe naxwên berê dikir. Îja me got ev wek nezer mezer kir sere wek belakê cakê Mele Enwer got nizam melekê keyek jî ki wek hewî ji bo nezer Ê wênakê me fêm kir, me fêm kir feqet qenaeta min wênakê peyre bi seyda re xeber bide bila xusûsî ji te re bêje çê nabê. Ê çê dibe kamên mala wî çawa rast bû? Ana ew ji bo sîhrê, ji bo sîhrê. Seyda dengê te naya. Seyda Seyda çekê dengê xwe dikarin hêltin ez wila. Got ji bo sîhrê, ji bo nezerê, ji bo mesela cinna ew ji bo wî ew dike. Ev ya cin nînin, nezer nînin, sîhr nîne yanî. Yanî Seyda dibê ne hewce ye yanî ha. Te fêm kir? Em min fêm kir Seyda kî. Baş e. Em çawa bikin Seyda? Ciyê ew kê bigerin li televîzyonê û bigerin wê telefona Seyda bidine we. Tamam du hezar em ê lê bigerin. Baş e serçava bi xêr û selamet bin inşallah teala. Ji Diyarbekir temaşevanê me ji Batmanê temaşevanê me serxetê ye. Alo Batman. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Seyda îbara û xêr Seyda. Xwedê xêrê bidê we serçava ehle ve sehlen. Hûn baş inşallah. Hemdulillah Xwedê ji we razî be hûn baş bin. Seyda em got ez ê ez ê pirsekê bikim ka Seyda di heqê em nexweşiyê psîkolojî gole psîkolojî mzûlê psîkolojiya wan alo xerab bûne û bêje çine doktora wana jî zehf tedawî jî nabin ewe gava nexweşiya alo dibin çina ziyaret miyaret ew mesela weke li vê çewra me Batmanê wana çine Seyd Bilal wana Seyda ji vî çi çi dibêje eceba. Tama em ê Seyda pirsin inşallah. Yani o gava nexweşê goçine ba ser ba ziyareta wana. Belê me fêm kir. Özellikle jî vê bolga me Seyd Bilal tedî meşhûr e Seyda. Tamam em ê Seyda pirsin inşallah. Em ê Seyda pirsin. Dest heqê ve vî tiştê çi acaba. Serçava em ê bêjin Seyda inşallah teala. Seyda ev ji Qonya xortekî li me gera bû. Dibê ji bo nava xwe pîrcara nava min û pîrekan de wisa sorin çêdibin. Ji bo ku nava me xweş bibê ez darawa bikim qey çêdibê. Pêxember aleyhissalatu vesselam divê pîrek ji mêr re derewa bike ji bo xwe pê şîrîn bike. Belê. Mêr ji pîrekê re derewa bike ji bo ku şîrîn bibe pê guna nayê hîsabê ji wan re. Ew jî ku daîm derewa neke, mesela daîm derewa ji bo xatirê xwe pê şêrîn bike, qewxa çênebe. Min vêga wê gotibane Seyda ya ewil mirov bêjê bê ewil ji hev re rast bin. Ne wisa Seyda. Ne bi derewa hevdu razî bikin. Durustî bi durustî ji hev re rast bin û li gava ku tevlî vê qasî jî nava we carna xirab bû Yek ji pîreka xwe re bêje wela ez zehf ji te hez dikim we ya min ne wisa gotibû ew xebera ku min gotî tu pê aciz bûyî ne ji bo ku te aciz bikim bêjim ha va tişta bêjî baş baş e yanî werhasil lê heta hûn karibin bi rastî pîrekê xwe bi rastî nava xwe wa nakê xweş bikin ê baş e seyda xwe ji we razî bê ev batmanê ku temaşevanê me dibê ev nexweşiyê ku wisa psîkolojîk çêdibin weke dînîtiyê falan Û çine ser ziyareta weka Seyd Bilal weya va ziyaretê dîtirê, Seyda ji bo vê çi dibêje ez gula? Wela çûna ser ziyareta bi şer'en tune ye. Lakîn çûna ser ziyareta ku herin ser ziyareta ya Rabbî tu bi xatirê vî dostê xwe bikî, bi xatirê vî zatî bikî, tu vê nexweşînê ser vî nexweşê me rakî awsa caiz e. Lakîn ku jê bizanbin, ji ziyaretê bizanbin, Seyd Bilal bizanbin, Xwedê Teala pêxemberê Xweda dibê Îza îsteente bîllahî îza îsteente festeîn bîllahî we îza seelte feselîllahe Wextê te sual kir ji Xweda sual bike wextê te yardimiyê xwest ji yardimiyê ji Xweda bixwaze. Mesela em dibên Îyyake nesteîn Ya Rebî em ji te bi tenê yardim dixwazin. Ê ku tu herî ji ewliyayê Xweda yardim bixwazî ev ya şîrk e. Mesela ji ber wî hawe ya Rebî tu bi xatirê vî dostê xwe kî. Tu şîfayê ji vî nexweşê me re bişînî awsa caiz e. Lakin ku jê bixwazin ne caiz e. Belê Seyda. Temaşevanê me ji Diyarbekir serxetê ye. Alo. Alo Diyarbakir. Efendim. Kerem kin. Ez meselê bêjim. Kerem kin. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Esselamu aleyküm Seydayim. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawan jî baş Seydayim. Xwedê ji we razî bê ser çava ehle ve sehla. Hetim deste Seydayim mela enerjî. Xwedê ji we razî bê. Seyda bi pirska me hebû. Ehe kerem kir. Ola heftekê berê ez bi vî tiştî hisiyam û min bawer nekir yanî. Divê meriv îro şîv mirîkî derxe tu çi xêrê bikî li mirî naçe. Yan tu vî tiştî bikî tu bi xwe radikî. Yan xêr li te diçe yanî tişkî nagije rihê mirî. Eger tişkî wisa heye seyda min tune qurban. Ka em ji seyda bipirsin inşallah. Ey qurban Xwedê rehetiyê bide Xwedê rehetiyê bide we, Xwedê selametiyê bide. Ji Stenbolê jî. Xêrê li we seyda digerin seyda pirsa Rebê alemê seyda. Ser çavên xêr û selamet emanetê Xwedê be. Ehlen ve sehlen Stenbolê ser xetê. Alo. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hocam merhaba işte Ehlen. Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêra mezin bike inşallah. Seyda keçika ma haya. Weke carna jî min bire textora jî textora tê şayê der nexistin û carna jî wilo bayilmiş dikeve wilo tu de xew de ye carna jî wilo tu pê serê mesela 4-5 cawe carna jî salekî û tu textor jî min nema nebirî jî û êşayê der nexistin ka em çawa bikin bire ser mişayîxa bire ba alima em çawa bikin xoca. Belê ka em sêda pirsin Xwedê şifayê bide inşallah. Tamam xoca mîvyada. Xwedê ji we razî be ser çava ehle we sehle emanetê Xwedê be em xêr û bi silamet bin inşallah. Seyda ev temaşevanê me ku ji Diyarbekir geriya dibê hinek dibêjin ev mesela xêrê ku em pey miriya re dikin ji xwediyê xêrê re yani ji miriya re tu feyde nade mirî. Yanlış dibêjin. Mesela sedeqe xêra sedeqe bi nasa Qur'anî Kerîm digîje miriya. Xêra duayê digîje miriya. Dua û sedeqe digîje miriya. Heta mesela alima Quranî Kerîm xwendin ew jî lê qiyas kirine. Îmamê Şafî dibê kî Quranê bixwîne xêr ji wî re nagîje miriya lakin Îmamê Henîfî, Îbnû Teymiye, Îmamê dinê heta mezhebê Îmamê Şafî tabiî wî dibêjin xêr Quranê jî wek duaye digîje miriya. Îja ev ya bi Quranê sabit e. Mesela xêr digîje miriya xêra sedeqê û mesela xêra duayê digîje wan. Hedîsê Resûlê Xweda jî bi vê manê de ne wisa sêda. Tabî mesela pêxemberê Xweda dua kiriye, sedeqe daye. ku insan. Mesela ew kiriye. Belê sêda Xwedê ji we razî bê. Temaşevanê me êdî tirê dibê zarokeke me heye sêda car car wisa bayilmîş dibê psîkolojîk nexweşiyê wê nake hene. Me biriya ba doktora jî tu feyde jê çiye nebûye. Sida çi tewsiye dikin? Bibine ser ziyareta we ya bi alima tewsiye çi ye? Wala jê re dua bikin. Jê re pir dua bikin lakîn ew xwestelga wê damarkî di serê wê de heye bi wê damarê doktor zû zû pê nahisin. Yani bi wê damarê... Ba doktor nedî ne wisa sê de yani. Doktor hingî yani damara nabînin. Damarekî damarê serê însan pir zirav in. Zû zû doktor nabînin. Mesela ji wî ji wî bayilmîş dibe. Her hal û kar de seyda. Mesela em bêjin welo tewsiya we ku bibine ba doktor nedîtirê jî muhtemelen birine de. Dîsa jî te du cara doktorun teknîka we we qabiliyetê we ferq Yani mesela tıp ilerlemiş dibe. Herin ba doktorê mesela daha hazır. Mesela inşallah ew ê Û eger tevlî vê nake jî mesela netîceke kîlîsa hêl nedin bibine mesela ba alimna salih ku jê re dua bikin qey feyde zerara wê heye sena. Baş dibe baş. Ve yaxut mesela weke beriya ve kerem kirî mesela te dî hinek ziyaretin hene meşhûr bûne bi vî tiştê hanêkê bi niyeta ku ji bo xatirê mesela va zatê mezin Xwedê Teala wir rehmet tu mehsûrayê tune ne wisa sîda. Ji zirar tune mesela şîfayê ziyaretê nexwazin ji Xweda bixwazin ya Rebî tu bi xatirê vî zatîkî şîfayê ji nexweşê me re bişînî Xweda bişîne dişîne bişîne. Mesela hesbunallah ve ni'mel wekîl. Rojê 500 cara hesbunallah ve ni'mel wekîl bêjin mesela fayda wî pir e. Belê Seyda Xwedê ji we razî bê. Seyda hatina dawiya bernama xwe misada we hebe bernama xwe bigirin. Belê gelê temaşevanê hêja em îro jî hatin dawiya bernama xwe heta heftiyekî dîtirê vê rojê yani roja êvara înê dîsa. Em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala wan kesê ku dua ji bo nexweşê xwe xwestin, Xwedayê Teala şîfa xêrê ji wan re bişêne. Ê ku derdê we hene ji bo rabûna va derdê hanêkê Xwedayê Teala fereca xêrê bişêne. Ê ku nexweşiyê we, siqintiyê we, bela musîbetê we hene, tengayê we hene temaşevanê me jî bên û ê ku negihatibine me jî em ji bo hemiya dua dikin. Xwedayê Teala sihet û afiyetê bide temamê misilmana. û tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.